Wala Mam Zekî, Mam Zekî camêr bû, Mam Zekî hat diviya vî xelkî bike rayek, tifaqek, diviya tifaqeke vî xelkî ava bike, diviya qeweteke vî xelkî çê bike. Nava vî xelkî digeriya rojana, saeta saetekê xew nedikir, dî min digeriya nê vî milet xêr û şer e tifaqeke vî miletî çê bike. Wele Mam Zekî zehf dihate ba ma, Mam Zekî dihat. Ez û çûn xêr û şera digeriyan, em çûn van koçka digeriyan, zehf dihate ba ma Mam Zekî. Ez û çûne ba quwetê eskerî, em yanî rojane teqrîba zbûek nebû carekê Mam Zekî neyê ba ma. Mam Zekî bes diviya tiştekî ji Êzidiya re çêbike, quweteke Êzidiya çêbike. Mam Zekî bes hedefa wî tiştekî Êzidiya çêbibê. Mam Zekî gelek bû ji Êzidiya re. Hêwela Mam Zekî Mam Zekî texsîr nekir, tiştê ketî ser milê Mam Zekî, Mam Zekî hemû kir. Û piştî şehadeta Mam Zekî jî em gelek pê îşiyan jî, milet hemû pê îşiya û rêxistina me jî hemû pê îşiya. Bes piştî Mam Zekî em hemû pê îşiyan û teqrîba xelkek bi tir hemas jê re çêbû, xelkek bi tir rabû ser xwe û bi tir kar kirên, bi tir quwetê xwe mezin kirên, bi tir xelkek çêbû. Wele raya min pane ewî ewî diviya ewî diviya tifaqeke Êzîdiya çê bike, ewî diviya Êzîdiya quweteke Êzîdiya çê bike. Dişmin teb'en dişmin navê Êzîdî bibine tiştêk. Heta ji dişmin tê mirov nahêle dijminê mirov ser bikevî. Ew dişminî ewî dişmin digo eve xencereke li dilê me de. Digo lazim e em vê xencerê ji dilê xwe biavêjin em nehêlin ev quwet çê bibê. Û piştî Mam Zekî îşele çêtir jî çêbû, bi hezara çêbûn. Heke berê hezar bû niha bi 10,000 ye. Mam Zekî wega wega em bêjin milûkek bû nava civata Êzidî. Mam Zekî bi şev û roj xebat dikir, bi şev û roj digeriya nêvî xelkî. Mam Zekî bes hedef û armancê wî vî xelkî çê bike. Vî xelkî ji bin bin ew ê di alemê derînê, ji bin zilma alemê derînê, vî xelkî bike ev xelkê rî xwe bê rojekê pîşiya fermana bigirê, rojekê ji vê qirkirinê xelas bê. Kad û hedef û armancê Mam Zekî ev bû. Ê bi Xwedê vê miletê Êzidî hî bi tir kêrî xwe bê û hî bi tir xwe ava bike. Bes hemdele dîsa baş e ji berê jî çêtir e. Bi hezara Mam Zekî çêbûn, bi hezara. Bi hezara Mam Zekî çêbûn. Mam Zekî ana ev quwetê di vê derê çêkirîn, hemû Mam Zekî perwerde kirên, hemû ber destê Mam Zekî, hemû talibê Mam Zekî ne. Ev xelkê tu dibînî, em rêxistinê me, em hemû talibê ber der perwerda Mam Zekî me hemû rabûne. Ê wela hêviya Mam Zekî diviya civaka Êzidî bibê êk civak û rayek û tifaqek û kêrî xwe bên û li ber fermana bisekinin û bersiva dijminê xwe bidin. Mam Zekî berî şehîd bikevit bi siheta ez jî hatim malî Êzidî li aliyê qubletê ve pê nêxweş bûn her du mal pê sekinandin. Xilala siheta de û piştî hingê hat rêva darê lêda şehîd ket. Mam Zekî ji Êzidiyan re gelek bû. Ciwanmêr bû, zilamgî îstifaqê bû. Zilamgî mele bi serê kotek ba belengaz ba kurê muxtara ba kurê reîsa ba hemû li ba wî nefsa yek û do bûn. Qasa xala xwe da ser belengazan ne da ser ê dewletê. Ji belengazan re gelek bû. Mam Zekî mirî heta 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 em li dergê rûniştîm û ça heta gilaza çayê wî bi nefsa xwe çû a xwe şuşt. Mezna hesiz meznaya ta bi ser net. Got her kurê kotekî bid, ê reîskî bid, ê şivankî bid, ê kenaskî bid got hega ew însanê xwe mezin hesab kir got vala ya. Ew însanê xwe mezin û kubar hesab kir got ew însanî vala ya. Ê Xwedê em ji ber wî em çi dibêjin? Ê bî Xwedê Mam Zekî heta tu bêjî bes niho rast e şehîd ketiye jî bes 15 mehê dîsa serê çê xêra wî ê kine heta dinyayê çarî êzdî bimîne ê xêra wî kine. Nahê dengê wan dengê wî ji dinyayê qut bibin. Ev Xwedê Mam Zekî gelgey qedir bû. Ê bî Xwedê min û wî yek û do nas dike ji li ber rûniştê mesle li xêr û şer ra li dera Xwedê camêr dîtina me dîtî. Yanî zilamê weke wî li vî mujtemeyê de kêm bûn, nebûn. Ê bî Xwedê rastî Êzidî hemû pê êşan. Çend Êzidî hemû pê êşan. Ê nas kirî Xwedê heger tê bêjî tê bêjî yek ji mala wî miribû. A niho başa niho mesela fikrê wî dayî milet ew fikrê dayî miletê Êzidî niho Êzidî bi hezara li pê wî fikrî hene bi hezara. Navê wî zarokê Êzidiya hate kirin. Ji Êzidî gelgê pê esifîn pê êşan û serê guhdaray sax. Ez bi xêr hatina we dikim û qinatê we dikim ser sera û ser çava. Îro em hatîne salvegera rehmetiyê Mam Zekiya rehma Xwedê li hemû şehîda bê. Em îro hatin salvegeriya me hatîn Mam Zekî tifaqa me bû Mam Zekî Ji Tifaqa Êzidiya bû ked û te'bidî. Îro em Mam Zekî li ba me şehîd neketiye. Mam Zekî herî sax e. Em ê heta min sax in em ê dine dû şopa Mam Zekî. Heta dilopa xwînê li me û zarokên me heye. Em şopa Mam Zekî bername bila nebijin ma yekî Êzidî me Mam Zekî şehîd êxistiye me rehmetê Serdeşt me şehîd êxistiye. Bila wisa nebijîn hingî ji me şî têxin em bi tir xurt dibin, bi tir em hêza xwe qewî dikin, bi tir em li ber xwe disekinên û dijmin nikarê me bişkênînê û dijmin me naşkînê. Mam Zekî îro li ba me sax e, me bi seda Mam Zekî rakiriye, me seda Serdeşt rakiriye, bila nebijê em ê Êzidiya şkênînin. Banga me çend Êzidiya hemû kaya hemû rabine ser xwe û hemû terka vê şopê nedên û hemû şopa Mam Zekî bên û em li ber xwe bisekinên, em rêxistina xwe qewî bikin, em meşa xwe qewî bikin, dengê me bilind bê bigihîne hemû cîhanê. Îro em li vê derê hadirên salvegera Mam Zekî li ba me ebed Mam Zekî nemiriye bila dijmin qenc zanibê em Mam Zekî Nemiriye li ba me û fikrê wî li ba me ye û Mam Zekî tifaqa Şingalê bû. Stûna nêva Şingalê û tifaqa me hemûa bû û heta min sax in Mam Zekî ji dilê me naçe û Mam Zekî li ba me nemiriye û her Mam Zekî şehîdê ê berxwedanê ye, şehîdê ê dîn û olê xwe ye, şehîdê ê bi xîret û namûsê ye û ked û te'ba xwe gelek dîtiye. Îro Mam Zekî li dilê me hemûka de ye û ez weka cara dî min gotî Mam Zekî li ba me nemiriye û em ê dû şopa wî bûn îşela em ê tola wî hilînên. Û îşela bi qeweta Xwedê û Tawisî Melek ê kitek Êzidiyan naşkênînê û îşela em ê tola Mam Zekî ji erdê hilgirin û em bi xêr hatine.